Ji bernameya Jîngeh rêz û hurmet temaşevanên hêja. Rawestgeha me ya îro navçeya Licê ya Amedê ye. Em îro li herêma Pêşê Kevir in. Em ê ji we re taybetmendiyên herêma Pêşê Kevir îro pêşkêş bikin. Bername ew ê ciyê reng be. Jîngeh dest pê dike. Temaşevanên hêja niha ez li ser avahiyekî ji salên nodî maye bermahiyên wê li vir xuya dikin. Ev der gundê Nenyas e. Herêma Pêşekewir yek ji gundên taybet e. Di nav vê herêmê de yek gundê ku bi zaraveya kurmancî tenê diaxife gundê Nenyas e. Wekî din hemû zazan e. Êca dema em bijî xirabeyên kevnar çêbin, avahî bên hilweşandin, di nava avahiyan de dar şax didin. Wekî diyar e di nav vê avahiyê de jî nav van xirabeyan de jî du darên beîvê şax dane û yek jî dara hêjîrê heye. Niha wisa beîv jî êdî bûne ew ê, bûne gulhan. Ez dixwazim hinkî di derbarê van gulhanan de jî hin agahî bidim. Ez hinkî jî jê kim wisa destê xwe de. Hê di asta gulhanê de ne, picûk in tabî. Serê pêşî dar, dara beîv e taybet pindikan digire ango bûtik digire. Piştî bûtik diteqe ew dibin gul, çîçek vedike. Piştî çîçekê jî dar xwe heşîn dike. Êcarnê pela wê vedibe. Piştî pel vedibe gulhan çêdibe. Wek meyvên em bêjin ku wisa bi teze jî têne xwarin. Û pişt re jî di demsala havînê de bi germ û germahiya havînê ew beyv bi darê ve hişk dibin û piştî meya payîzê jî ew çandiniya beyvê êdî dikin. Wisa me xwest em behsa beyvê jî bikin. Li vir di nav xirabê de kîsoyekî jî heye. Kîso di nav ewê de di nav heywanên nav xwezayê de ya herî belengaz e, ya herî reben feqîr e. Niha ew jî bawer dikim ji zinarekî de ketiye ser pişta wê jî wisa hemî kun bûye. Balkêş e. Em ê ger û geşta xwe li herêma Pêşekevir bidomînin. Niha jî ez hatim nava gundankî ez geriyam, ez hatim va tenûrekî heye. Bi rastî gelek însanên me hene di gurbetiyê de bi hesreta nanê tenûrê ne. Wisa me xweş detayekî piçûk be jî em nikî behsa tenûrê bikin. Ev jî carût e. Ev ya ji bo ku pê hem agir jê derxînin û hem jî merika wî heye li vir. Wisa bi çovekî ji rêzê ema xwezayî wisa tê de kirine. Ev e ji bo ku terafa agir li hundirê tenûrê de bidin hev û dû. Ê tabî wekî me got yanî gelek însanên me hene bi hesreta xwarina nanê tenûrê. Ev jî perçeyek ji jiyana me ye. Ciyê em lê jiyan in, me jîngehê me hemû îla xwarin çêbûne ew jî bi rêya van tenûran wek firnên xwezayî hatine çêkirin. Balkêş bû me xwest em behsa wê jî bikin. Jîngeh didome. Herêma Pêşê Kevir bi rastî alî avhewayê de ciyekî avî ye. Di nav herêmên Licê de meriv dikare bêje herêma belkî yek ji a herî bi avî ye. Ca li vê derê xwecihiyên herêma Pêşê Kevir li vir ji bêderfetiyê ji ber ku em bêjin ava wan a şebekê tune ye bi derfetên xwe li vir sontajan lê xistine û avê wisa kişandin. Li vir zî niha wekî wî dibînin xortûm li vir teqiya ye û tê tê de av dipijiqê. Bi rastî meriv dema di nav xwezayê de tiştên çêker dibîne meriv pê xemgîn dibe. Çawa ava xwezayî ji zinar û latan de gava dakeve ew dengê heybet derdixe li ser meriv şanaziyekî çêdike. Di nav xwezayê de meriv tiştên çêker jî dema bidîne bi rastî jî meriv xemgîn dibe. Çimkî ew xwezayê wisa qirêj dike. Yanî qirêj dike dibêjim bi dîtbarî qirêj dike. Çimkî tiştên ne ji nav xwezayê ne ji ber wî lewra jî divê em xwezayê bi halê xwezayê bihêlin. Em zêde bi xwezayê re neleyzin. Dema em bi xwezayê re bileyzin bêguman tiştên neyînî derdikevin holê, bi dîtbarî tiştên neyînî derdikevin û zirar em didin xwezayê jî. Wekî me got yanî divê em xwezayê bi halê xwezayê bêlin. Jîngeh didome. Li herêma Pêşê Kevir wekî me got herêmekî avî ye, ciyê ku av hebe şênayî jî gelek e. Li herêma Pêşê Kevir bi taybet baxçeyên Pêşê Kevir gelek gelek in, darê fêkiyan gelek in. Niha jî em di destpêka baxçeyên herêmê de ne. Li vir darê hinarê wek meşêl dîsa li vir dara hinarê ser meşêl çêbûye. Meşêl ji bo tiriyê tê gotin di heman demê de. Ji xwe li vir niha tirî jî êdî xwe nîşan daye. Weşiyê tiriyê wisa piçûk piçûk çêbûne. Li vir wek em dikaribin nêzîk nîşan jî bidin. Weşî çêbûye êdî weşiya tiriyê hê di asta destpêkê de ye. Dîsan li vê herêmê darê beyvan, darê mişmişan, sêvan, hinaran, gûzan, darê tûwan gelek cûreyên fêkiyan nav baxçeyên herêma Pêşê Kevir de meriv dikare rastê wan bê. Ew jî ji çi ye? Ji ber avê ye. Ciyê ku av lê hebe jiyan pêkan e. Ciyê ku av lê tune be li ew derê jiyan nayê kirin. Ji ber vê jî divê bi taybet ciyê ku av lê hebe em li wê xwezî xwezaya xwe li wê derê xwedî derbikevin û ew derê biparêzin. Çimkî av jiyan e. Jîngeh didome. Li vê derê di demsalên zivistanan de bi rastî ciyê berpal bêtir laserên avê çêdibin. Lewra jî di nav xwezayê de hin rengên xwezayê diguherin. Ew jî meriv dikare bêje hem ax hem dar. Mesela vê darê ew bi hêza laserê re qijeyaye û wisa hişk bûye. Dema dar hişk dibe jî ev kumik tê de derdikevin. Wekî ku dibînin di nava xwezayê de gelek ji van kumikan henin ku têne xwarin jî. Îca evana wisan jehrî ne. Ser em nêzîk bidin. Belê wekî wî dibînin ev kumik jehrî ye nayê xwarin. Yanî divê meriv baldar be. Dema di nava xwezayê de meriv xweşînekan bidîne, xwarinan bidîne jî her tiştî meriv nexwe. Divê meriv baş lêkolîn bike, binase, li gor wî tevbigere. Wekî me got yanî ev kumik gelek feydeya wî jî heye ji laşê însan re. Hin cûre heye, êdî ev jî cûreyên jehrî ye. Apê Ecî, merheba ji te re. Serê pêşî ez dixwazim te nas bikim. Selametiya Xweda. Wala ez navê min Zibeyr e. Ez lay Hecî Mehmed Xanê Nenyasî mala Yildirman im. Belê. Îca emrê te çiqas e? Em hinkî rê bigirin. Emrê min di kîmlikê de ez 61 lîl me. Erê. 61 ew ji dewrê xwe çûme esker. Ez 61 lîl me. Yalnız yaşê min kî mezin e ez dereng çûme esker. Yani tu ji 61an zêdetir î. Erê erê ez dereng çûme esker. Xwedê silametiya te bide. Ez dixwazim tiştekî ji te bêjim apo. Ev ev rî û berdan taybet însanê me yê kalepîr ku rî ber didin. Ew tu karî hinkî behsa rî bikî. Zêde însanê me êdî rî ber nade wisa dirêj nake weka Şêx Seîd û ew. Însanê me yê îro li kêf û zewqa dinyayê mêze dikin. Însanê berê rê ji devê mezina ji devê alima ji devê mezina me bihîstiye. Rî sineta Hezretî Resûlullah ye. Sî rê elemetê yanî extiyariyê ku meriv zanibe extiyar gava digo Hezretî Umer bîye Hezretî Hezretî Elî bîye yekê girtiye gotiye ku mêze kiriye heta ki heqê wî daye gotiye her roj min re bê mirin heye. Îca divê piştî ku rokî mêze kiriye di eyneyê de takî miya spî di rêyê xwe de diye. Heqê wî daye gotiye temam bes e. Yanî Extiyarî, ciz û extiyarî çi ye? Ciz û extiyarî ku însan extiyar bû îla wê har e. Feqet diye ku takî miyê spî di riyê wî de çêbiye gotiye temam min na fam ke li vir riyê spî mêze kim tim ez zanim min na mirin nêz dibe ro bi royê. Baş e saeta te xweş. Hinkî zêdetir behsa vê herêma pêşê kevir bike yanî li vir dostaniya we em bêjin urf û adetên we çi ne? Dawetê we bi çawayî we dikirin û filan yanî yekî behsa vê coxrafyê bike çiyê wî be dar û berê wî biye ava wî biye. Wele her tişt hebû me ava me bi xwe hebûn ava me sontaj lê xistin evan dar û bera tev sê sê çar cû cû derdiketî cû kî vira yek der çû yek der çûn van dar û bera gozan her tişt pir bû nebû denista wele min dikin îro ew kanî ziwa bûn çûn me sontaj lê xist xwin av kêmanî mîna ne mîna mîna îsalîn av ber jêr neçû der neçû Peki av nima. nêzîkatiya însanan Dîvekî av pê xet neçûne serî. Nêzîkatiya însanan a li hemberî xwezayê mesela zêde zirar didine xwezayê dar û beran dibirin nabirin însan ê herêma li vir. Na wele zêde dar û beran nabirin hebû karibe çê dikin miqate dibin feqet jê re xizmet kes nake xizmet ehlê xizmetê kêm in yanî hebin ava wan ewa wan hebe dikin Erê. feqet kêm dikin. Kêm dikin yanî îca li ser avê ena dozî camêrekî me xeber da got nizam dar û berê avê got sala berê min daniyan nizam çi min av nede min got tiştê avê bîle sebe negotiye bi avê tê Eger bê av batana çima dibê avê salkî te danî te av da sala nê te av neda lê xizmet nekir av neçûye koka wî hişk dibe. Erê saeta te xweş ez tişkê din jî dawî bipirsim ji te û em ê xatir ji te bixwazin. Yek salîkî ez ê kelîmekî bibêjim a li vira gozekî hebûn yanî di sê mal digotin nizanim çend barê xatira li vira bû ê me wê ezan yebûn digot gotin wê gozê wê salê an da vê tuyê da Ez gihîştmekî kalê min û bavê min û wan dihatin ê malanê me bûn. Jê ji ber de hinek hêze ve jê dikirin xwe min vê tuyê ca di sê meriv koyê wan lê neda tevdû. Got dane nîvê gozê gozê payê kirin. Got îsal vê gozê bidine me ê hezaniye tê de bû. Hezanê got em ê ji vê hîseyê jê derkevin. Yanî ewa her dar temî hemî birîn. Ew qas mezin bûn. Ez gihîştmekî a ewa hevî çemê me vî rê divira çi heta jêr tev goz bû ewa telê me nedikirin ew. Min çend sal berê got Di sê sal berî ser qurixayî me çûne çemê Kerwasê li Cokê Zengê hewalê min kirin. Hem darê sewl hem darê gozan te digot tu qey yekê ku filan tişt bê hewse li Diyarbekirê. Yani hewse li Diyarbekirê zî wiha nebû. Ew qas bi heybet bûn. Îca ku va ava ew du sala ser vê qurixayî çêbû avê ku hebû rûyê erdê ew zî ziwa bû avê me bi xwe ziwa nebû a diva diva jêr em dibêjin dêr û awal ve bilindiya vî gelê biz ew dehl û elû heye. Erê. Elûyê dêr bûn. Sê dêr di gundê me de bûne. Sê dêr di gundê de bûn. Sê dêr berê dibê ez negihîştime kê yalê şûna hevkî va beynû li jêr jî dibê hebûne. Pekî di gundê we de ew ê jî hebû ez tiştê dawî ji te bipirsim. Kaniya me bi xwe tarîhilî ye nizametiye ne de dibê qîza nû no çêkiriye. Erê kanî li ku derê ye? Kaniya û bi xêr û ava camî li vira ye û li ber camiyê re rast harin ca kanîkî no zî apê min çêkir. Kaniya na kaniya nê Paşê ku vedan erê kaniya nê niyasê ku dibê nû no ye dibê nû no bûye. Nû nas bûye yanê navê. Erê erê. Û paşê apê min wana ji nû re çêkir ku kaniyê vedan ya. Got bira ava me teprem çêbiye, ava me bela biye, xurbeye cî wî kevire. Hanîn av da kes ji wê kaniyê berzêtir anî ber goşa camiyê. Dibê ji noda apê min anîn, ji noda kanî çêkirin, kevirê ew çêkirine, tarîhê eser kevirê Diyarbekirê em ê çêkirine û paşê rabûn sontaj li wî lê gunda lê xistin. Bilendiya gund ew malkî wel qarşî mektebê li wî lê ye. Alî wê ji bona gund got av derkeve, gund pir bûye ji xwe tûnê bajo, bamiyê bajo pê xwedî bibe. Û çawa wê payîzê me lê xist kete biharê ew kanî çawa kişandin saetkî saeta camî û kanî tev ava me zuha bû. Û ma du rû binê gund berda berda çîbûn kiyayê got desta viyalî alî gunda got ew ka sontaja lê mexin ava gund gotine ji devê mezinan di viyalî de tê kaniyê. Û rabû lê xistin got li hev nekirin her yek kêfa wî ku derê bixwaze wê avê lê dixe sontajê lê dixe û wele ji birê xwe re bêjim wiha çêbûye yanî ava kê sontaja kê tune be bê av dimîne malê xwe tiştê xwe Ew mal bû bejî yanê. Wiha bûn. Li gundê we dengbêj zî hebûn. Erê hebûn, hebûn. Erê îca dengê te jî meheqeq xweş e. Na em nikarim kelam Rehemel bavê te. Min te tevî şewa em nikarim xeber bidin. Yani ê min arsim bi roşî te me ye ena mecbûr xwe kaş kerê ver min qirka min zûwa bû. Wela ez ji qey te zanibî. Na ez min ji xwe min hêj behs nekiriye min negotiye û ez kariba min ê zaniba ez jî min ê bigotine qeş kesînlik li min negotiye. Mala te ava be apê Hecî. Û ji birê xwe re bêjim wela kîja bi xêre Xwedê bike yanê em jî hez dikin li ku derê îsanetiye be yaşama bi îsanetiye ger xwe fam bike îsan be zanibe der hereketê îsanetçiyê çi ye yaşama li wê dibe feqet îsanê me denga îsanetiyê hunda biye yanê gênc û guh ev jî ev zanin Feqet denga însanetiyê ji niha ji berê nemaye. Mala te ava be Apê Hecî. Mala we jî ava be û van tiştê ewa pir tiştê baş in. Li xwe miqate be. Wela ez bi xwe bû çend sal e ez ana beriya eydê jî çûm ez nikarim rojî mozî jî bikim qirka min ziwa dibe tîno dibim yanê ana mecbûr a bexçe li ber min got çend sal min parê bîniya min derkeve. Temam Apê Hecî mala te ava be bimîne di xweşiyê de. Ser serê min hûn jî silame ser sera ser çava. Jîngeh didome temaşevanên hêja. Derbarê herêma Pêşê Kevir de çandiniya vê derê de hinkî reportaj bikin. Serçava. Navê me Erdînç. Hûn bi xêr hatine kekê. Xêra Xwedê li we be. Xwedê ji te razî be. Ez dixwazim vê ji te bigirim. Herêma Pêşê Kevir dema meriv bêje herêma Pêşê Kevir yekser çi tê aqilê meriv? Yekser heywanciliq tê, dar û devî tên ji xwe wa baxçe tê. Erê. Fîkî ne, rez in. Win li vir pirayî çandiniya çi dikin? Mesela ana tu ji ewê tê ez bawer dikim te cot kiriye. Belê. Te cotê çi kir? Belê wela min cotê ji bo goza kir. Ji bo goza. Şaxa min aniye. Erê. Belê. Sentîfîkalê sed heba min anî. Sed heba. Tabî. Ena îsal min got ez deneme bikim. Xwe bigire se Ji bo zarokê me em ê hendina tişta bikin. Erê ava we zêde ye ji bo ji bo goz û danîne çikî goz divê ciyê ava wî zêde be yanî. Erdê wî giran be. Em awa bêjin tabî. Erdê wî erd önemlî ye. Erd giran be zêde av naxwaze. Zêde av naxwaze. Zêde av naxwaze. Ama erd sivik be ister istemez. Te re esis dike gere tu bo bol av bidî. Peki pirayî pêşê kevir çandiniya daran dikin nakin? Mesela daran datînin? Xwe diyar e li vir kifş e yanî li derxwe gelek dar hene. Ji xwe hêna no însan dimeşin tên van dera berê kes tune bûn ewqa. Hêdî hêdî yanî ew zî pay vî pandemiyê dolayî miletê xwe da cê temîz tu baş zanî oksîjena wî hebe. Miletê xwe tev da gunda. Wela em zî awa kir we em zî hatin. Û em ê mêze kin hindî çareseriya xwe mêze kin. Îcar te darê gozan danî ez bawer dikim tenê ji bo me jî ninin ji bo Tabî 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 ana mêze nekî ji nex ser ser em însana bêjin ser heywana zî em bêjin fayda te ji wan re zî heye em ew xwe bêjin yanî ser însana tenê tine ena darekî tuyê ye pir heywan pê yanî pir canlî pê xwedî dibin. Erê. Ne wisa ye. Erê firindeyên di nava xwezayê de dijîn hemû mesela ji tuwê feyde digirin. Tabî tabî tabî. Em ji tuwê dimsa çê dikin. Erê. Ê û ji pelê wan em sarmeya çê dikin. Boşê naçe yani. Peki li Meriv bixwaze her tişt dibe. Ciyê ciyê ku dara gûzê zêde hebin çînik roj yani kutkutok. Kutkutok? Ew tirkî dibêje ağaçkakan. Herê ew rast e. Darkutok. He he darkutok hene. Ew ciyê ku goz hebin ew jî hene. Mesela ew jî jê fayde dibînin ne wisa? Rast e. Pir in. Ena way dest. Heywana zî epey mêze dikim îklîm de giş dibe tişt namîne. Semedekî tişt namîne diye van bexçe mexçe me hemû îstîla dibin. Erdînç ez vê jî bêjim birayê min li vir herêma Pêşê Kevir du heb goletê picûk hene yek jê li alî Cimarê ye yek jî li vir jêrê jêrê gundê Menyas e. Hinkî ji me re behsa wan goletan bike. Ew gundiyan çêkirine yan dewletê çêkiriye? Gundiya çêkire hevalê min. Gundiyan çêkiriye ji bo ji xwe ew ê bikin avdaniya. Semedekî av tine bûn. Erê. Ji xwe awa sektora me titûn e, bexçe ne û bê av zî vana nayên. Tu hinkî dikarî behsa çandiniya titûnê jî bikî. Ew jî li vir belewele heye yanî çandiniya titûnê. Tabî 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 em em li vir dajonin. Hene însanê me dajonin berê de dajonin. Ji bilî titûnê wî çi dajonin? Ji bilî titûnê yanî tiştê zerzewatan. Em nava wela firingiya de özellikle em sekûkî di sekû em ji bo oka ji bo firingiya be ji bo îsota be ji bo xwarina me yanî em wa bêjin fîkê em datînin. Û aliyê jêrê zî te got gölet göletekî ew ê mamê me ye. Heywanciliq dike ji xwe wey li wê gom çêkiriye. Dora ji xwe tev kiriye dar û ber. Wî zî gelek darê meyweya, gelek darê Yani derdora van goleta daran daniye. Tabî tabî tabî. Û ji xwe titûn dajo û heywanê wî hene. Belê. Îro îster îstemez wata heywanê te hebe gere ava te hebe. Ji xwe îro tu di gund de bî gere ava te hebe. Ava te tine be boş e. Erdî tiştekî di jî bala min kişand li herêma navbera Cinezûr û Cimar de li wir kana mermerê heye. Rast e. Ocaxa mermerê. Ew Mesela xwezayê xira nake, zirar nade van baxçeyan. Yani ew toz û dûxana wî ya rade hinkî mesajekî te derbarê wê de çi heye? Ez wî zî bêjim. Ji bo van mermera zî meza ena rê derxistine ji li wê berê wan ciya tev titûn bûn kekê min. Karê miletê îşê miletê tev li wê bûn. Ena wan rêya derxistine dûman radibe wan titûnê wan wan tiştê wan tev dişewitin nexweşî dikeve wan. Erê. Yani vana tev pîstî ye. Çewreyê xira dikin. Yanî ana mêze we tu dibînî fena xirabe ya. Yanî ez bim awa nakim yanî. Bi vî qaydeyê nabe yanî însanê me zî pirê wî qebûl nakin û dewayê ketine van ciyan. Yanî bê guman ew ê pêwîst e rê û dirb çêkirina wan jî pêwîst e. Em bêjin wekî bi hêsanî meriv çûn û hatina xwe çêke. Ew jî hewcedar ye belkî lê ciyê ku çandinî hebe însan bijîn divê meriv ew mermerê wê derê li hember derkeve li dijî derkeve Nexwaze em bêjin erdnîgarî yan xwezaya me xirab be. Di wê çarçoveyê de ez herî dawî mesajêka te bigirim ji bo temaşevanan û em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Xwedê ji te razî be. Ê wan zî ena em viya bêjin rast e mecbûr e ji xwe rêzî derxe ok bike ama îro di çewra me de em awa bêjin duzen ji xwe xirab bibe temamiye xirab dibe ne wisa? Ê me zî bi vî qaydeyê ena min got li wê titûn dihatin ajotinê li wê reze ne. Dar û bere ne. Wî dûmaxa ji rê radibe keke dişewitîne. Zirarê dide îster îstemez. E. Tabî ew zirar dide firindeyan, ajalên nav xwezayê, însanan. Dide, pir zirare ye. Û ê tabî di destê me de ye tişekî ne erdê xelqê ne didin dewletê. Ew zî tên dikevin van ciya şîrket mîrket anlaşmalî. Erê. Erê em ew xwe bêjin yanî. Baş e spasiya te dikim. Em nikarin zêde xeber bidin. Mala te ava be. Temaşevanên hêja û ezîz. Ger û geşta me ya li herêma Pêşê Kevir didome. Belê temaşevanên hêja, jîngeha me ya îro navçeya Licê ya Amedê bûn. Em hatin herêma Pêşekevir me ji we re danasîn. Hin dîtbarî û çavdêriyên li vê derê me ji we re ragihand. Her wiha me fikrê hevalê Erdînç û Xalê Hecî Zubeyr jî girt û bi we re parve kir. Em ê hewl bidin di rojên pêş de li jîngehekî din û li wargehekî din bibin mêvanê mala we. Heta wê demê hayî ji xwe hebin. Bi xatirê we.